Nivîskar û romannivîsê Kurd Erebê Şemo di 23 Cotmeha sala 1897an li gundê Sûsizê ku gundekî Kurdên Êzdî ye li navçeya Qersê ya Bakurê Kurdistanê hate ser rûyê dinyayê. Erebê Şemo zaroktiyeka dijwar û tije feqîrî û hejarî derbas kir û neçar ma li ber destê xelkê kar bike û pariyê nanê xwe peyda bike. Lê Ereb jîr û zîrek bû û li tanişta zimanên kurdî bi gelek zimanên din jî zanibû, wek rûsî, ermenî û tirkî û hin zimanên din. Bi dirêjiya jiyana xwe Erebê Şemo gelek karên giranbuha ji bo çanda gel û welatê xwe kir. Sala 1928an tevî kurdzanê aşûrî Îsahaq Maragulov alfabeya kurdî ya latînî amade kir û di sala 1929an de pirtûka fêrbûna kurdî derxist. Di sala 1930 de li Yerîvana paytexta Ermenistanê rojnameya kurdî ya Rêya Taze derket, kedeka ereb a berçav di damezrandin û geşbûna wê rojnameyê de hebû. Di sala 1935an de Erebê Şemo yekem romana kurdî bi navê Şivanê Kurmanca ku wek Şivanê Kurd jî tê naskirin nivîsand û belav kir. Şemo ku dora 20 salan li Sîbîryayê girtî ma, hemû temenê xwe di xizmeta kultûr û ronakbîriya kurdî de qedand û gelek berhemên giranbuha li pey xwe hiştin û pirtûkxana kurdî bi wan dewlemend kir. Ji berhemên wî em dikarin navê van bînin ziman, Koçekê Derewîn a Aleksander Araratyan ji ermenî wergerand kurdî, Kurdên Elegezê, Berbang, Berhevoka Hikayetên Gelê Kurd, Emrê Lenîn, Jiyana Bextewer û Hopo û romana dîrokî ya Dimdim. Piraniya berhemên Erebê Şemo ji bo gelek zimanên din ên cîhanê hatine wergerandin û weşandin, lê mixabin berhema wî Alav heta niha jî çap nebûye. Erebê Şemo Şamîlov di 81 saliya xwe de di 21ê Gulana 1978an de xatirê xwe ji dinyayê xwest û li Yerîvanê hate veşartin. Besa Mistefa, Rûdaw.